Jiyan bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve. Divê em ji pirsan netirsin. Digel hoşeng programekî heftane li ser ekranê Xanî TV'ye. Her roja sêşembê saet 8 êvarê li gorî dema Ewropa ez li benda we me hûn jî li benda bibin. Temaşevanê Xanî TV dema we xweş bi, hêvî dikim rewşa we gelekî baş bi. Rewşa biraderê me yê Apoçî baş e, serkeftinê dîrokî bi dest dixin, em jî dixwazin li gel wan serkeftinên wan pîroz bikin û hinek li van serkeftinên hanê binirxînin û şirove bikin û ev jî şêweyekî ji şêweyên serkeftina ye. Piştî çend roja jî sibena disbe ne bi xêr û ne bi ehla bi rojbûna serokê newewî ye. Em ê di nav re behsa vê mijara hanê bikin. Ne mijare jî lê em ê behs bikin xemnake yanî. Di mijarê me yê sereke hene hilbijartinin û bûyerên ku li Belçîka qewimîn. Berî her tiştî divê qehwa we hazir be. Ez ji cappuccino hez nakim lê ji ber ku espresso li malê nemaye ez mecbûr mam wan serkeftinên dîrokî û cappuccino jî bi hev rewilo biqurtînim û dabeş bikim û pîroz bikim. Dexim nakim. Em dest bi mijarê xwe bikin. Rêxistina PKK biraderê me yê Apoçî ev 25 sal e serkeftinên dîrokî pêdînin. Rojekî ji roja negotiye PKK negotiye me ez têk çûm. Ez şaş bûm û wenda kir. û wilo wekî lêvegerekî rexneyî çê nakim. Kesê ku bi ser dikeve pîwistiya wî bi rexne tune ye. Xem nakim. Ser dikevin serkeftina wan pîroz bi, di van hilbijartinên xwecihî, herêmî, Partiya Demê û PKK û Sezayî Temelî bi serketera siber Sezayî Temelî van serkeftinê hanê bike qeciya xwe em kam çi bikin? Em çi bêjin? Em wekî Kurd em çi bêjin yanî? Em lêndarê mejî û serê Sezayî Temelî ne bi van serkeftinê hanê. Dexem nake. Ev serkeftin û dema ku hûn li medya PKK binerin, hûn ê binerin agir bi herî xistine. Ya wilo tu dibê qey yanî tiye serkeftinê dîrokî ne. Serkeftin di hilbijartina de dema ku tu dengê xwezê de bike
باژارên ku tu berê tê de tunebû şaredariyê berê tu tê de tunebû tu bi dest bixe. Ne ê ku te wenda kiribû tu li xwe vegerîne. يعني وەکێ عەرەبا منطقê عەرەبا çawa kir عەرەبا di şerê şêst û heftadê digotin em têk çûn lê têkçûnekî biçûk bû şikestin bû. Ne digot têkçûn jî şikestin. Lê di heftê û sisiya di li hemberî İsraîlê de erdê ku İsraîl ji wan stin dibû dagirkir û li xwe vegerandin kirin serkeftinekî dîrokî. Nav dem Partiya Demê jî belediyê ku ji berê ji dest çûbûn vegerandî kiribû serkeftin xwe nakin bere serkeftin. Yani ez naxwazim wilo dilê wan bişkînim yani ez serkeftina wan li wan bikim jehrî na bes pîwîstî bi nirxandin û rexneyê heyîne bi tilîlî û halan û şabaş û noş û wekî ku niha Apoçî û medya PKK dike. Di van hilbijartinê hanê de em xem nake em qebûl bikin serkeftin e. Me ne ana hinek biraderê me ê ne Apoçî jî. Ne Apoçî ne û li gorî hestên kurdewarî diçin û serkeftin û wilo dinirxînin ez nizanim yani ez ka baş em ê ana hinekî biaxivin piştre em ê bigihîjin encamê gelo bi rastî em dikarin navê serkeftinê lê bikin yan na. Li medya PKK yani ne pîvan e ji bo mijara serkeftinê ji ber ku me pir ji PKK û medya PKK xwarî ye. Di van hilbijartinê hanê de ez karim hinek encama wilo ji we re parve bikim. Eger em hesab bikin ku PKK tiştekî rast e û Partiya Demê tiştekî rast e û xelk deng dan PKK û Dem Partî ji ber rastiya PKK û Partiya Demê eger em vê pîvan ya em vê wekî prinsîp û pîvan bigirin dîmekî kesê ku deng dane AK Partî AKP yan jî dane CHP ew jî rast in. Ji ber ku yani ev partiyên Tirkiyê deng digirin û ji Partiya Demê bêtir û di qat sê qat dengê Partiya Demê çûyîş AKP re çûyîş CHP re ji xwe CHP çiriya û diriya yani ew behsa serkeftinê bike yani reqem û bajar û hemû tişt yani serkeftinekî li ser hemû asta ye asta denga asta rêje asta şaredarî hemû alî bi serketî CHP Partiya Komarger Partiya Tirkiyê Komarger CHP. Lê biraderê me Apoçî û Xapoçî yani xwe çawa dixapînin yani PKK jî wan dixapînin ew jî xwe dixapînin û qebûl dikin û wilo serkeftin e. Baş e di van hilbijartinê hanê de me got ku belediyê berê wenda kiribû dîsa vegerandin lê tu cerî nayê wê wateya hanê ku ev dengê ji biradera rihatiye Partiya Demê tê wateya ku PKK rast e çizgî û mizgî û paratîgmeya PKK û xwelîseriya demokratîk a PKK rast na. Yekemîn encam yekemîn sonuç a vê hilbijartina hanê ku demokrasî li Tirkiyê heye. Şiklekî baş qûnaxekî baş derfetekî baş ji demokrasiyê di Tirkiyê de heye. Eger nebana ev PKK û Partiya Demê vê serkeftina hanê bi dest nedixist. Baş e li gel vê atmosfêra hanê a aştiyana a demokrasî dîsa ez dubare dikim pîwîstî bi çekên PKK çi heye. Eger PKK dikare di rêya sandûqên hilbijartina van serkeftinê hanê pêk bîne pîwîstî bi sandûqên çek û barûdê çi heye. Yani ev Apoçî ev Xapoçî çima vê pirsa hanê ji xwe nakin.
çima hewl nadin vê pirsahanê bikin. Leylazana ku derdiket ser sehneyê leylazana berî digot çek deynin û nizanim nema û filan devê wî girt. Devê wî girtin û anî li ser sehna Newrozê depa şanûa Newrozê a Amedê û çend gotin kir û wê wekî alavekî propaganda bi kar anîn, ana wê dîsa devê wî bigirin. Ji we yanî wê dîsa wê deynên aliyekî xelas wexta wê çû û sirva qebûl dikin yanî ê wekî leylazana evê kulo kesayetiya wan tune. Gel ji wan hez dikin yanî wilo gel bi wan belkî hatibin xapandin jî. Ji wan hez dikin û xelk ne dengê xwe bidin dem partî yan jî partiya demê dengê xwe didin leylazana û ev kesayetiyên piçekî wilo yanî bi çavên netewayî lê leylazana dinin. Hinek birader digotin ku leylazana naxwaze ne xwe ji dêrê bihêle ne xwe ji mizgeftê bihêle. Ka ji akî dêrekî mizgeft e ev meselak dine wê pesnê Mele Mistefayê Barzanî bide pesnê PDK bide dîrek nedîrek wê ji mir pesnê PKK û Apo li jor re bi esmana axir. Ev mentalîte û ev rêbaza wilo propagandaya erzan heye. Li cem Osman Baydemir jî heye. Cesareta rexnerî derkevin pêşberî gel derkevin ji bo xatirê civakê ji bo xatirê bi rastî xwîn raweste. Dawiya rijandina xwînê were dikarin li hemberî dewleta Tirk biaxivin lê nedikarin li hemberî PKK biaxivin. Yanî dest û ziman û çavê wan tê girêdan. Ev tirsa ku PKK xistî dilê wan wê kengî bişkê ez nizanim. Di van hilbijartinê hanê de yanî encama sereke wek min gotî pêwîstî bi çekaçe heye eger hûn dikarin van serkeftinên dîrokî û qerase û gubgube û bi dest bixin û we yanî hewin çima şer dikin û çima zarokê xelkê dişînin nava şera li hemberî Partî Demokrat li hemberî Daeş li hemberî têxin xizmeta dewleta û rejîma û wekî din. Ev xalek xala didwa tedî min got ku baş e em me hinek hejmar û reqem min ji werdadiyarkirin li dest pê kê wekî belge ji bo ku em dema ku em biaxivin em piçekî behsa reqema bikin. Niha biraderên me di van hilbijartinên xwe cihî de herêmî ê belediye û şaredariya de li ser asta Tirkiyê 5.7 denga wergirt. Yani çi xwes yanî çend deng çend kes 2.624,935 kes 2.624,935 deng ev çûniş Partiya Demêr 2.600,000 ji cemê jî 400 xem nake yanî 3 milyon bere 3 milyon deng bi dest xistin 3 milyon apoçî heqqa se xwe birin û anîn û medya PKK û stêrk û ronahî û çira û çi jî û Firatin News û Hawarin News û Aldarin News û Salih Muslimin News û Murad Qaraîlanî News ev hemû ketin seferberiyê ketin alarmê ketin rewşekî awarte xwe çirandin ev bi dest xistin. Van dengê hana vê rêjeya hanê anî beledî bi dest xistin beledî bi dest xistin ne ji ber ku xurtin beledî bi dest xistin ji ber ku AKP pîs e ji ber ku alternatîv tune ji ber ku rewşa PKK rê nedaye. Ev 25 sal PKK li Herêma Kurdistanê desthilatdariyekî eskerî û çavsorî dimeşîne. Hêz û hereketê Kurdan ji ku dikarin bi şêweyekî serbest werin
پروگرامی خو دیگه بناوا گل نایله پکه نایله لهمبري ندني لهمبري هودا بار لهمبري بارتي دنجي پکه اب ماله بنرم بلدية آمده جنوط ونها فريدون چليك نزانم صاغ مريه از نزانم يعني جنوط ونها ده دسته پکه دي بلدية آمده اف 25 سال بلدية آمده ده دسته پکه دي دوان چند ساله داوی پیشی چیروکا خندکا اگر پکه خندک چه نکرانا اف قيوم چنه وی نهاتانا لسر بلديين وشارداريه باکوری کردستان پکه خرا کرد پکه و میتو و سری سرویا اندر و سروک فخری آپو هادپه و اف گجمر سری سرویا اندر کابج جو کرتینن و گجمر سزای تملی بینن و مسئله هانه داویه سرکفتنا هانه اف 5.7 سزای تملی بج ولا أبيا وبدس خستي بخيرة سزاي تمالي يعني بخيرة مجيوي وسريوي ووكيدن سزاي كرد وبارتيا دمي يعني بلكي سزاي تمالي راب من نترجي لما بكي بيجي ناس باما وفيتش يعني بدس ندخل كم ناكب از حنك بلود لكن مش بوقو بتشيكي مش براستي يعني مرة لمديا فكي نرو سركفتن كني مروتي ابرادري ما د سي ويكي آدارا 1024 اف بدس خست كام وگرن روجين بري سركفتنين بري سركفتنين قراصي بري مرت كاري بيجه سركفتنين دل بجارتنين 1015 گوی خوکن برادرین آپوچی دل بجارتنین 1015 هدف PKK 13.1 13.12 13.1 امی بیجن بدست خست اف سرکفتن بو لتاريخ تركيا دي تشينو حشتي بارلمانتر زيدتري حشتي ودو چون بارلمانتويا تركيا اف كنجي اف 1015 ده هالبجارتين 1018 داكت لأنها قواسة داكت 11.7 لسر أصلا تركيا بارتيا هدفي و PKK دنگ آني ده هالبجارتين سرو كومارية ده قدما بريز صلحو صلاح الدين دمرتاش كاوينها اوي چي بيجي بشتيفان حل بجارتني هاني وي بيجو سركفتن ولو جيولو كوينا خوشيرين بفاكي كيري ويشاغي صلحو چو قيسا اني لسر آستا دنگين تركيا اي سرو كوماريه ده 8.4 اني خمنق باشه امورن حل بجارتنين بيدمي 1024 5.7 ج 13.1 هاتیه 5.7 ج 13 هاتیه 5 يعني دنابرا 7 و 8 نقطة جنيفي زيدتر دنگ وندا كريه جنيفي زيدتر ها چه يعني بري اگر بري 5 مليون دنگ آني 6 مليون دنگ آني نها 2 مليون و 600,000 دنگ آني بري دقات بو يعني افجي سركفتنا سركفتنا هفال سركفتنا اف دنگي كو تحقوا صوان دادك سركفتنا جبر في يعني ابوشي دكارن بمجي وبحث ودرو في ملتي هام بكن لروجافا بنرند بيجن ما الدولة شكري وعفريني وان دادكن سركفتنا سريكانية وان دادكن سركفتنا اش بيجم يعني هرتم سركفتنا وبيكتين
وفي قليهان وندات أنا جهبة بيجي ما قلت يعني جهبة بيجي أز بسرقتنا براستي جهبة سرقتنا بيكاني كاب بشتري ويتشبه يعني أوكي بروفي جبو AKP جبو جهبة وجبو PKK جيري AKP الخو بدقر خو رخنا دكه ببورن AKP سروكي وي رجب طيب أردوغان دركت وآخذي برپرسیاره ولو بشێوەیەکی لێبورینێ بشێوەیەکی خۆڕەخنەکردنێ دبێژن لێ هەڤەگەرن مەدیا پەکێکی ئەگەروان تشێوان ڕقەمی هانج وەر ئەشکرە دەکردن و دبێژن ئامە دەنگا وەندا کرد ئەرێمە بەلەدیە خۆ ڤەگەراندن بەس دەنگێمە چوونە ئەرێمە بەلەدیە خۆ ڤەگەراند لێ هێزین سیاسیین نودات کەڤن سەر ساحێ تو بنەرن ئانا پەکەکە ولۆیە عرف و عادات و پرەنسیبن پەکێکی ئەڤە هەما تشتێکی قەزەنج دەکە هەما تشتێکی بدەست دبه gur û ê bi dora xwe dikeve û Kurda ha li ber dirka nûznûz û kazkaz û lavlav e lê li hemberî Kurda dibe gurê har û gurê boz û gurê reş û bi Kurda dikeve tu bisekin ana wê çi bîne yani lê başûr li Rojava û li Bakurê Kurdistanê rewş a zehmet tê de yani ez dizanim ez ne ku reklama Hûdapar û ew ê wan dikim lê ez dizanim Hûdapar divê dema dawî de hinek tişt bi yani destkefta bi dest xist di rewşekî ku dîktatoriyeta PKK li wir heye û a yani kuştin PKK çû ji wan kuştiye ez ne behsa salê notî dikim ez van salê dawî lê tevlî wilo jî Hûdapar hinek destkeft hinek dengê xwe jî zêde kirin kutleya xwe ya cemawerî zêde kirin hema nefesekî demokratîkî xweş li Tirkiye çêbibe wê tevgera Hûdapar wê li pêş bikeve ne tenê Hûdapar partî û grûp û rêxistinên Kurd ê wekî din eger derfet bibînin eger firset bibînin eger PKK çavsûrî û tehdîd û gevxwarinê li wan neke wê derfet çêbibe wê delêfî vaya em yani piçek rexne dikin li ser sosyal medya yani roj tune tehdîdên bi kuştinê û bi tasfiyekirinê ji min re tên û ji bilî gevxwarin ji bilî reşkirin ji bilî dijûn û sixêf û yani tiştekî namûs bi merov naîlin yani ji ber ku kesên divê sewiya hanê de yani dema ku diaxivin û êrişî namûsa xelkê dikin ew bi xwe namûs li cem wan tune ye namûs heba nawe piçekî li xwe vegeriyan piçekî ji xwe hayî bihatine û li rêxistina xwe jî vegeriyana na ev hilbijartin serketin bi vî şêwazî min xwest ez pîroz bikim û ez nerînê xwe bêjim û hin gumanê xwe jî biwere û bi biraderên me yê Xapûçî re parve bikim bi hêviya ku di lestîrîn dem di piçekî li xwe vegerin piçekî ji rêxistina xwe vegerin ji rêxistina xwe re bêjin êdî bes va em di rêya hilbijartina sindoqa de bi şêwekî aştiyane demokratîk sivîlane em belediya bi dest dixin tiştê ku me wenda kir jî em vedgerînin me deng wenda kir me beledî vegerandin bes e şer û pevçûn û xwîn rijandin bes e bibin demokratîk bibin sivîl bibin aştiyane dev ji çîroka çekdariyê berdin çekdarî ticerî nebî çareserî û nabe çareserî problem û kêşeya kûr dike civaka şehrî dike zihniyetê faşîzmê di nava zihniyeta civakê de belav dike tiştekî pir kirêt e çek tiştekî pir kirêt e ew ê ku dibêje Stalîn digot sîlah û sîlah hunermendê hêja qeraseyê guvguve
أو جي بالقوري مبيسكو أو جي دبش بككي برداي سيد خان أبيكو تشويق شر أو جي دبش بككي برداي بلكي شبه فقر خمناك بككي ديار جي دور خست وخلي غمجين جي دور خست وش ردي سافقريان هاتن توبه وخوابتن بختي بككي وش خو بختي بككي فرها قالك كسين كجناوا بككي رفيانة أزوان ناس دكم وچێر و دژووناش پێکەکێرکردن دیسا بەگەریان وی ئاخوراهانێ و وی شۆربەهانێ وێ بە خوندە خەم ناکێ بەری چەند ڕۆژە لەڤر لە بەلجیکا لە ناوبەرا کووردا و تورکا de شەر و پەفچوون و ئێریش چێبوو مەدیا پەکەکێ وەکی هەر جار بوویەر بوو بە شێوەیەکی دەرەو دادیارکردن وژا چ ینی بچ شێوازی وەکوە دیت و خۆرتەکی ji ber ku yanî îşara serkeftinê hildaye bûye armanca lînc û êrîş û gevxwarin û faşîzma yanî kesên nijadperestên Tirkiye ku li Belcîka dijîn. Ana nijadperestî di nava Tirkan de heye heye û di hundirê parlamentoyê jî de heye û di nava belediyê û di nava civakê de heye. Ne tenê di nava MHP de heye. Nijadperestî di nava CHP de jî de heye. Nijadperestî di nava AKP jî de heye. Xem nake Apo dixwaze neteweya demokratîk bi van biraderên nijadperest re xem nake bere wan bike demokratîk mala wî ava. Nijadperestî di nava Kurda jî de heye. Di nava PKK jî de heye. Ne ku PKK demokrat e, ê ku hexwase hevalê xwe bikuje, kadrê xwe bikuje, kadrê xwe tasfiye bike, wî ne kesekî demokrat be.
وين ريخسنكي ديمقراط به إيكو تحمله وي ورخنياتنا وشاف شو ديمقراطية كو هما كي رخنا الباكيكي بقى خاينة واشا وير بفي شوازي هاني دا ديار كرن مجور جمديا بلجيكي ولو بشكي راستيا بويري اجور رابع بكم كونغو اكي جي بينج عربة بيكتي د باجاري هيوستن زول در اي بلجيكي لهريما ليمبورغ درباسي محلية تركا دبن اف محلة اف تاغ تركتي دي برن وابوشي ناس دكن انا لهر دري لألمانيا ولبلجيكا ترك وكي ريخسنين تركا وباكاكي حفدو ناس دكن زانن كومالا باكاكي لكورة كومالا تركا لكورة حفدو دبينن وحفدو حفدو ناس دكن ابوشي نغشي من وترك جي نغشي من برك دزانن بايتختا باكاكي بلجيكاي بروكسل كان كل ور تانا كل ور بيدا لور تلفزيونا باكاكي جي كانجي استوديو باكاكي هماج ji salên nod û pênca nod û şeşa û nod û hefta ji wê çaxê de û li vê derê li Belçîkayê li Denderleyê yanî her kes vê mesela hanê dizane Tirk dizanin ana Tirk bixwazin ji bo çi wê êrişî wî ciwanê ham bikin wî werin êrişî kenekê bikin herin êrişî PYD bikin werin êrişî televîzyonên PKK bikin و يعني çira TV nizam çi TV li hene li her deverê ma li ber stûdyoyê PKK ew Belcîkî naparêzin polîsê Belcîkî tune ye sed di sed heb Tirk werin û dikarin يعني Tirk heyî ev tişt li Belcîka heyî faşîzm heyî di nava Tirka de min negotîna bes dema te her wan tehrîk bike tu tê kev nav meheleya wan mesele wilo yî biraderên Apoçiyê Almanya ê Hollanda ê Skandinavya bûyer bi vî rengî qewimî ev kongeya hanê derbasî vê mehelê dibe û alên PKK û alên YPG û sûretê Apo û ne tenê tiliyê xwe hildane û ji Tirka re werin wek yekî meheleyekî Kurda hebe piranî Kurd bin û piranî Apoçî bin û ja hinek evên MHPçî û evanê faşîst derbasî meheleya Kurda bibin û Kurda wilo tehrîk bikin hêrsa Kurda gur bikin û dev bavêjin berpirsên Kurda partî û rêxistinên Kurda û nirxê Kurda êma Kurd bêdeng namînin wê êrişî wan bikin mesele wilo bû hinek ji vê kongeya hanê ku plaka wê numara erebe Almaniyê ne Belcîkî di informasyonên nûçeyê wê medya Belcîkî vay mijwer belav kir ku numreyê wan ne Belcîkî ji Almanya hatine û ji Almanya hatine di nava meheleyekî Tirka li Belcîka demekî mesele organîzekirî ye ne wilo ji ber xwe ye PKK vê mesela hanê organîze kiriye me bes cê çêv çîrokekî din e ez ji we rastiya bûyerê de dibêjim derbas dibin evê ku direvin Tirk yekî digirin û lê dixin wî tînin halê mirinê polîs mudaxele dike polîs hinekî bi xemsarînê îja Tirk çawa yanî li pey ew kesê ku reviyan peywan diçin evana diçin xwe davêjin mala malbatekî efrînî li wê derê diçin jiyana vê malbata hanê dixin tehlûkeyê dikin dixin metirsiyê dixin xeteriyê û Tirk êdî wilo êrîş kirine ku vê mala hanê bi kesê tê de bişewitînin kurên boz in har in faşîst in nijetperest in polîs wê çaxê nahêle yanî ku ev komkujî yanî eger faşîstên Tirk agir bera xanî bidana hemû kesên di xanî de wê bişewitiyan hemû kesên di malê de wê bişewitiyan yanî xwedê kirî ku bûyer negeştiye qunaxa hanê
جا PKK çawa kir ecele bilez li Brukselê jî çarekiyekî darxist qaşo protestokirina Belcîkî ya dikin. Çima Belcîkî rê ji faşîzma Tirkî re vekirine. Dîsa diçin yani devera û mehela û qehwa û dikanên Tirka êrîş dikin. Abûçî diçin wilo dikin. û rewşa aramî yani rewşa Belcîka welatekî biçûk e. Berê tevlî hevî tê de heye. Marokan û Daeş û Qaîde û rêşinên terorê radîkal. Serokwezîrê Belcîka Alexander De Croo got em cudahiyê dixin di navbera piştgiriya doza Kurd, gelê Kurd bi vî şêwazê axir û rêxistina PKK. Rêxistina PKK rêxistinekî terorê ye di Yekîtiya Ewropa de û di Belcîka jî. Ev daxuyanî di hundirê nûçeya de hûn dikarin lêve. Ê ku bixwaze bişopîne wê rastiya li medya PKK hûn guhdar bikin û ji wir bihar bînin çokê û bûyerê berovajî bikin. Kaşxar binerin apûçî piştî wê çi kirin. Apûçî piştî wê daxuyanî derxistin yani ne bi navê kecekê û PKK ne bi navê tenekê û kenekê bi navên Konfederasyona Komelên nizanim Civaka Kurdî nizanim çi Federasyona Komeleyên Benîşt û Tizbî û Çaqmaqa li Ewropayê tiştên bi vî rengî. Navên PKK pirin û rêxistin û ji xwe re navên wilo sexte mexte wilo daxuyanî derdikin. Çi bang li xorta dikin neyên bûyerê provokatîv ê faşîsta Tirk. Bang li xorta dike û bi şêweyekî ji şêweya wekî yani li xwe vedigerin. Lêborînê jî naxwaze lê ev daxuyanî ez ji wer dibêjim ana vêya wilo zelal û yani ji min re nebêjin kanî jê derê te çi ye ji ber ku ev çênabe yani divê xalahanê de çênabe mere behsa jê dera bike. Belcîka û Fransa her du ban berpirsê PKK kirin. Ê dîrekt ê nedîrekt. Ka zibêr ka remziyê ka nizanim Qeremusê ka bêkiyê ban wan kirin û ji wan re bi çavsorî hûn ser dûvê xwe rûdinên rûnên. Hûn hedê xwe nas dikin ser seraser çava. Ji bo xatirê Rojava û şerê li hemberî Daişê û me piçekî çavê xwe ji PKK girt û piçekî wilo kontakt û bihinekî û nefesekî dawe. Win werên aramiya van welata têxin nava metirsiyê û tehrîk û bûyerên provokasyona çê bikin li Belcîka em ji wer qebûl nakin. Bi tehdîd bi wan reaxivîn. Ev kesê ku dibe ciwan e şoreşger û me çavê Tirka şikand te çavê Tirka şikand ka Tirk daxuyanî derxistin her ji xwe re rêxistina te du cotek daxuyanî derxistin û ji we dixwaze ku hûn xwe bigirin û nizanim çi bikin û aramî û li hemberî faşîzmê xwedî helwest bin lê dibin siya qanûn de. Yasa û zagonên
بلجيكا وفرنسا ويكيتيا أوروبا أب يعني راستيا في بويرا هاني تشتين كل لفي دري بلجيكا قومي تشوا مديا بكيكي بشيويكي سخته وبشيويكي درو بروفاجي كر واستثمار كر وتشوا ولو مجبور ما جوتك داخياني درخينه وبانج لهواري خوبك وجواني خوبك نين بروفاكاسيونين فاشيزم عترك ومثلا أذكر أبشيروك أب بري از بروغرام بداوي بينم خمناك يعني سبنا دسبة روجبونا سروكي نووية أزي بحثا غير مجراهان جي بكم تبلي كنا هجاي لخمناك جبركو بكيكي ما جيش بك والروجبونا سروكي وچار نيزاني دسبيكا فجينا ديروكا نزانم چية وچار نيزاني دسبيكا تكوشينا جهانية ونچار نيزاني بانا أكسجين للدنيا وقطبانا وآف بچكيا ونزانم چار نيزاني زم چوايا جدما مديا PKK وبرپرسي PKK بفي يعني دوغماتيزم هاني بفي شوي كوميدي پێکەنۆکی پەسنێ سەرۆکێ خۆ ڕۆژبوونا سەرێکی خۆ دکن فۆتۆی دیاوی ددن دیارکردن شۆڕ ناپرسن بەم برادەرێ هانێ ئەڤ عەبدوڵڵا ئەڤ ئەنتیکەیا هانێ ئەڤ سەرۆکێ نەوەویە هانێ ماقەی عوەش بتەنا سەرێ خۆ ئەوی چێ نەکردیە هەلبەت مێرەک وێ هەیە يعني نب خير ونب أهلا أو رجا كو عويش وعمر جهاش تنعفدو وجمر في عنتيكيا هاني در آنين ميداني عبد الله أوجلان وسروكي نووي ونظامش هرتم بكيكا فوتو وينين عويش بيش فوتو وينين عويش ددن بيش هو كلبستي ودر كيفن سري كيش وتشي ام وكيسترانين سر آبوتي قوتن باش بحسا عمر بكن عمر أوجلان نا عمر أوجلان لا محمد أوجلان عمر أوجلان باضي عبد الله أوجلان كي عم تخازن باضي سروكي خوي نووي ناس بكن عجاوي تركي أنا عويش آپوچی في مثلا هاني نزانه لي كادرين PKK و بتايبت أورفا دزانن يعني خليل آتاش دزانه وبلكي مراد قراعيلانجي دزانه عويش لقند ناوي عويشا دين بو جيردقوتن عويشا دين وش خبري عمر أوجلان بمير بو كاميري بمريه كاميري برداي كابتشوي جبوكو أنا باسكي PKK ويورن بسني عويشي ددن ودايكا كردا ودايكا نزانم شو وأف عويش دمديا PKK دقو خوزيا مكبرة كيبانيا ومعابونانيا دمديا تركاد فيل سر لا يخود قلت خمناك أم دي سورن سر بجارة عمر أوجلان بابي عبد الله أوجلان شاف چما بحسابي ناكن چما وكي كماليست بحثا ديا مصطفى كمال أتاتورك دكن زبيدة هانم بحثا بابي ويناكن بابي مصطفى كمال بحثا ويناكن چه محمد علي خوجن نظام چه أفندي محمد علي أفندي تنه بحثا ويناكن ياري ما فهم كر أنا بابي مصطفى كمال أتاتورك تنه بابي أبو هي بحثاويشي بكن وندچن بحثا برايوي دكن
وندچن بحثا خوشكاوي فاطمة أوجلان دكن وندچن بحثا عمر أوجلان لا محمد أوجلان دكن وندچن بحثا محمد أوجلان دكن أنا ونشما بحثا فيرا بني هاني عمر ناكن عمر أوجلان بابي عضلة أوجلان وحساوي بكنش بو خدي ما تسوي مايه وبحساوي بكنش بو قام يناز بكن كابي عنتيكي بي قراسي دنافا جفاكي دنافا كردايتيه دنافا قندو دنافا عشيره بي اف مالبات هم ناز بكن وابوشي جي ناز بكن وببرسن برادري ما ابوشي اي باكوري اي روجاواي هرن برسا باوي سروكي خوينه توي بكن بي شريخنا خو بخواسن بيشنش مر بحثا باوي سروكي ممكن كا چه شيخ بو چه ملا بو چه اوجاغ بو چه قهرمان بو چه لحنگ بو برساوي بكن چه مناكن و بككو مديا بككو مجيش بكن چاره نيسانه و چاره نيسانه ومالا خودي آواكو او سركفتنين حلبجارتنين خوجيهي دنابرا واند و دنابرا چاره نيسانه ده 4-5 روزن حيا چاره نيسانه حيا ده نيسانه و خلقي جيش بكن خلقي درخين المشا خلقي يعني پیروز باهين روشبونا سروكي مي نووي لبر امتين داويا بروغرام و داويا سركفتنين PKK و پیروز باهي PKK ناين حتى بروغرام كيتن مجارة كيتن نافا خير و خوشيه ده بمين ژیان bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve. Divê em ji pirsan netirsin. Digel hoşeng programekî heftane li ser ekranê Xanî TV'ye. Her roja sêşembê saet 8 êvarê li gorî dema Ewropa ez li benda we me hûn jî li benda bibin.